Mecîd bavê du dilgirtiya ye, Dilyarê 20 salî û Îvanê 18 salî, du gêncên ku ji meha çile ve dîlgirtî ne. Her du bira li gorî gotina malbatê di destpêka pevçûnên di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriya veguhêz de hatine girtin û ji wê demê ve heta îro tu agahî li ser wan tune ne. 17 meha yekê li Dêr Hafir ketin destê dewletê de. Û em nema zanin bê ciyê wal ku bû di fetra ewil de. Kul ma hunalik em zanin û li cem dewletê ne û di destê wa de ne. Çi mesîrê way em nizanin. Û li vê dikin em dikin hêvî dikin û ji îdara zatî û ji qiyadê wê na bi temamî û ji dewletê alemê bi temamî re û bi vî karî rabin va zaroka derxînin ji ber şer nebûyî û destê wa dixwînê tineyî. Di heman demê de li parêzgeha Hesekê şandeke ji Şamê hate serdana girtîgeh û dadgehên herêmê. Di nav wan de Serdadwerê Giştî yê Sûrî Hesan El Turbe û her wiha Ehmed El Hîlalî, berdevkê tîma serokatiyê yê berpirsê ji cîbicîkirina peymana di navbera hikûmeta veguhêz û Hesedê de. Ev serdan li gorî berpirsan wekî gava destpêkê ye bo veguhestina girtîgeh û dadgehan ji destê Rêveberiya Xweser bo hikûmeta navendî. Me serdana birêz parêzgerê Hesekê kir. Bi navê Wezareta Dadweriyê em hatin ji bo bikaranîna dadgehên parêzgeha Hesekê. Her wiha parêzerên Rêveberiya Xweser jî me dîtin û ev serdan ji bo veguhestina zindan û dadgehan ji bo hikûmeta navendî û dîsa bikaranîna wan e. Û niha jî me zindana Elaya girt dest. Di heman çarçoveyê de mijara hêsîr û girtiyan jî yek ji dosyeyên herî girîng e ku li ser maseya danûstandinan têne nîqaşkirin. El Hîlalî di axaftina xwe de ji dengê Amerîka re dibêje ku pêvajoya entegrasyonê bi awayekî erênî diçe pêş û tê hêvîkirin ku di demek nêz de şertên çareserkirina dosyeya girtiyan jî bêne amadekirin û hemî zindan werin spîkirin. Ne tenê girtiyên şerê dawî, lê belê hemû girtiyên ku di salên şer de jî hatibûn girtin. Hesedê zindana radestî me dike. Entegrasyon bi awayekî gelekî erênî dimeşe. Em kar dikin ku hemû girtiyên nû û kevin ji her du aliyan werin berdan bê şert û merc. بدون عملية تفاوض وبدون عمل انه بمعنى انه اخلاء سبيل متبادل. Peymana ku 29 çile di navbera her du aliyan de hate îmzekirin, dosyeya girtiyan yek ji bingehîn xalên peymanê ne. Dê û malbatên sedan girtiyan li benda cîbicîkirina van soz û peymanan e û bi hêvî ne ku ev pêvajo bibe sedema vegerandina zarokên wan û dawîanîna vê dosyeya dirêj. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.